Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, ENKS, ji bo bicîanîn û çespandina mafê gelê Kurd di 26 ê Cotmeha sala 2011 an ji aliyê partî, tevger û kesayatiyên serbixwe ve hate damezrandin. ENKS ji destpêka şoreşa Sûriyê bû beşek ji tevgera xwepîşandanên hilweşandina rejîma Sûriyê. Bi ala rengîn beşdarî di xwepîşandanên aştiyane de kir. Di danûstandinên dîtina çareyekê ji Sûriyê re di Cinêvê de beşdar e. Banga mafê netewî ji gelê Kurd re dixwaze. Di ber mafê gelê Kurd de kar û tekoşîn û xebatê dike. Hêzên xwe bi navê Pêşmergeyên Leşkerê Roj hene. Li Herêma Kurdistanê rahînana xwe dibînin. Ew hêz di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de beşdar kir. Berxwedan û xweragiriyeke bêhempa tomar kir. Bi dehan pakrewan di ber xaka Kurdistanê ve dan. Bi dehan ji endamên wê ji aliyê PYD û rejîmê ve hatine revandin. Beşek jî şehîd bûne. Her wiha beşek jî hatine surgunkirin û ji welêt hatine derxistin. Ta niha hejmarek ji endam û alîgirên ENKS'ê di zîndanên PYD'ê de ne. Tevî wê yekê ENKS'ê herdem li ser rodana şerekî birakujiyê xwe parast. Bi gelek gerên diplomasî radibe, lewma ji aliyê navdewletî ve dan pê hatiye kirin. Gelo tu karê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û rol û bandora wê çawa dibînî?